Li Expoa AI li Washington DC ya paytext, me robotek dît û bi kurdî taxeft û behsa Expoyê bo me kir. Em Expo ye emro rojî giştî ye bo geşt û guzar. Detwanit bi dest wê karîgerî li teknolojiya bike. Ligel workshopê helbijardikan, xwepîşandanî dron û pêşangay karê qutabîyekan. Û herwesa behsa bernama rojê ya Expo diket. Li katî duay nîwero ew tîmê serkewtiwanê yarî hackathon deyan pêşkeş dikin. Em ê rojekî qayim û hejarî zor a bo hemû kes. Spas for chatting. Li Washingtona paytext û li hola Walter E. Washington Convention Center siyemîn AI Expo hate kirin bi beşdariya mezintirîn kompaniyên AI û teknolojiya û herwesa rêkxistin û dezgehên hikûmetê beşdar bîn da ku nîtirîn berhemên AI û teknolojiya nîşa xelkê bidin. Jimareka robot yên wekû mirovan û herwesayt wekû ajalan li Expoyê hebîn. Û hindek ji wan robota zimanê kurdî dizanîn û taxiftin. Belê evê robotê got ew kurdî nizanit baxivit. Got ew dizanitin kurdî çi ye. Ez bi kurdî nizanim bipeyvim, lê ez dikarim bi çend zimanên din bipeyvim, wek îngilîzî, îspanî û fransî. Ez bi kurdî ne programkirî me. Ez dizanim zimanê kurdî çi ye, ew zimaneka gelî kurd e lê herêmên wekî Êraq, Êran, Tirkiye û Sûriya ve tê axaftin û xudan çand û dîrokeka dewlemend e. Û herweha li vê ekspoyê çend semînar û çalakî hatine kirin û xelk li seranserî Washington û deverên wê hatine vê ekspoyê da ku nîtirîn berhemê teknolojiya AI bibînin. Li hola Walter E. Ji Washington DC Bêrîvan Yûsivî, Dengê Amerîka.